îro 12 Azarê hestî rojekî giring e dîroka Kurdistana Sûrî de. Ji ber ku 12 Azarê roja serhildana 2004 ye, roja şehîd Pakrewanê Kurd e, roja damezrakirinê pêşmergeyên roj e. 12 Azarê wê bimîne wekû ronahîk û stêrekî geş di ezmanê Kurdistana Sûrî de û wê bimîne ew ronahî ji bo miletê Kurd Kurdistana Sûrî de ku wê rê bişopînin ka em bikin mafê xwe Sûriyeka nû de, Sûriyeka demokrasî de bi hezar silav li canê şehîdên Kurd bê yek bi yek û cihêwa behişt.